Bixwazim yanî di rêya vî dîwarî de hindek ji wan zanyariyan li ser aboriya Duhokê bide me hewe heta ku hûn bizanin kanê Duhok ji çi riyekî dewlemend e, ji çi riyekî pêdiviya kar li ser bihête kirin heta ku dewlemendiya wê derkeve. Ji ber ku Duhok ji wan bajaran e ku li Iraqê hemûyî ji dewlemendtirîn bajarên Iraqê dihête hejmartin ji rûyê ser û samanî ve lê eger bi dirustî kar li ser bihête kirin ya ku em dibînin li Duhokê Boçî em ê yekem car behsa 820 cihên geştyarî bikin ji ku ber ku Duhokê çendîn sal e kar li ser wê yekê dête kirin ku bibe paytextê geştyarî yê Başûrê Kurdistanê ji ber ku xwezeyiyeke gelek gelekî ciwan heye, bilindî, nizmî, çiya, dol, av, rîbar, bendav her tiştekê ku tu dikarî weke pîver werbigirî bo pêgeh û jêrxaneya ya geştûguzarî ya xwezayî li bajarê Duhokê gelek bi başî heye. 820 cihên geştyarî gelek bi başî Yanî hejmareke baş a hatiye tomarkirin. Salane di derdorên 500 hizar kesan de ji dervey îdareya Duhokê weke geştyar serdaneya nava bajarê Duhokê kirine bo meseleyên geştkirinê ku hejmarên gelekên baş e. Yanî di par sal de bo nimûne ez bêjim şe yan ji ber ku em di yanî di cejna Remezanê de derbas bin tenê di du rojên yekê yên cejna Remezanê de di yanî nêzî 20 hizar kesan Serdana cihên geştyariyên bajarê Duhokê kiribûn. Yanî vê yekê bajareke gelekî baş û gunca ye ku bibe paytextê geştûguzarî ji ber ku xwezayî û keşûhewayeke gelekî baş heye. Ev hejmarên din e. Yanî hêjtan hejmar hene ku Duhok bibe yekemîn li ser meseleya van hejmaran. Baş e. Em carê behsa beriya ku em biçine hejmarên ku pîvayî ne, 300,000 karmend li Duhokê hene weke fermanber. 300,000 fermanber hene li ser asta çendê? Li ser asta derdorên Milyonek û 250,000 fermanberên Başûrê Kurdistanê, moçexorên Başûrê Kurdistanê 300 ber bi bajarê Duhokê ketine. Baş e, ev hejmarekî baş e lê ya ku ev e hejmarên pîvayî dirust diket, li gorî zanyariyan 40 ji sedê ji dahatê Başûrê Kurdistanê di îdareya bajarê Duhokê de, li bajarê Duhokê dihête berdestkirin, bi taybet jî di meseleyên petrolê de çawan? Yanî 14 blokên petrolî dikevin bajarê Duhokê û sinûrê îdareyê bajarê Duhokê. 250,000 bermîlên petrolî dihêne henardekirin di nava erdê bajarê Duhokê de ku dibe di derdorên 50 ji sedê ji wê petrola ji hemî Başûrê Kurdistanê dihête henardekirin. Yanî di derdorên sektera petrolî de 50 ji sedê ji dahatê petrolî tenê di bajarê Duhokê de derdikeve. Yanî hejmarên pîvayî ne li ser astê parêzgeha Duhokê. Hêjtan hejmar hene ku Duhok dîsan pîvayî be. Ji aliyê dewlemendiyê ve me me diyar kir kan çend dahateke mezin û ser û samaneke mezin li ser erd û bin erdê bajarê Duhokê ye. Lê ev hejmare jî pîvayî ne li Duhokê belê bi nîgetîfî. Çawa bi nîgetîfî? Yanî 14 ji sedê asta bêkariyê li bajarê Duhokê hatiye tomarkirin li dîv planên amarên Wezareta Plandananê ya Iraqê û Desteya Amara Iraqê bi giştî 8.5 ji sedê asta hejariye li Başûrê Kurdistanê li bajarê Duhokê ku dibe bajara herî bilind di asta hejariyê de li ser astê Başûrê Kurdistanê ji Hewlêr, Kerkûk, Silêmaniyê, ji Helebçe jî hejartir e. Ji hemû bajaran asta hejariyê pitir li bajarê Duhokê heye. 33 ji erdê 33 ji sedê ji erdê Başûrê yê yê bajarê Duhokê em nikarin mifay jê werbigirin. Di piştre em ê behs bikin çawa em nikarin mifay jê werbigirin ji bo mesela pêşxistin û geşesendina aborî li ser wan erda meseleya beranînê baş e. 361 gund ew nîn ku dikevin 300 yanî 33 ji sedê ji wê erda ku em nikarin berhemanînê û pêşxistina aborî lê bikin çawan? Bi vî awayî. Yanî 33 ji sedê ji erdê Başûrê Kurdistanê bi taybet jî ji erdê parêzgeha Duhokê yanî yek li ser sê erdê parêzgeha Duhokê navçeye ne. Ew navçeye ne yên ku hikûmet nikare, kertê taybet nikare bi dirustek yanî bi asteke dirust li dîv xwastê bi şêwazeke tenduristî aborî ne weberanînê tê de bike, ne pêşxistina aborî, ne geşesendina aborî li wan navçeyan bike, ne projeyên xizmetguzarî bigihîne xelkê wan. Di derdorên 360 gundan de li van navçeyan ji ber ku rewşa ewlehiyê neyî baş e, li jû kontroleke baş nîne, ji ber vê yekê di derveyî xizmetguzariya hikûmetê ne 360 gund her avedanî tê danîne. Ev jî kareke mezin e û hejmareke mezin e li ser erdê bajarê Duhokê ku 33 ji sedê ji erdê wê di vê rewşê de be. Bo nimûne li qeza Amêdiyê ku qezayeke li ser berî dirust bûye, qezayeke kişt û kalî ye, çavkaniya avê gelekî baş lê heye, geşt û gozareke gelekî baş lê heye, navçeyeke stratîciya bazirganiya gelekî baş e. 74 ji sedê ji erdê qeza Amêdiyê ne di kontrola hikûmetê de ku bikaribîtin bi awayeke dirust Weberanînê tê de biket. Ev jî hejmarên yanî metirsîdar in û pîvayî ne li ser astê bajarê Duhokê. Baş e hindek zanyariyên din jî em ê bidin û di pişt re ez ê vegerim cem te. Em dibînin sê deriyên sinûrî li ser erdê îdareyê bajarê Duhokê hene. Du ji wan di nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê de hene, yek ji wan di nêvbera. Başûr û Rojavayê Kurdistanê de heye ku sê deriyên fermî hene, cuda ji deriyên din yên ku ne fermî ne yan jî hiştan kar li ser dihêne kirin ku bibine fermî. 3500 kompanî li bajarê Duhokê kar dikin. Ji wan 3500 kompaniyan 20 kompanî li asteke bilind in ku dikarin weberanînê di projeyên stratejiyên Duhokê de bikin. Ev e xalekî gelekî girîng e ku hêza karî li bajarê Duhokê gelekî baş heye. Xala dawiyê ya ku ez dixwazim bi hejmar behs li ser bikim, li gorî zanyariyan, bi gotinê şareza bisporan, ev mexdûriya Duhokê ya herî mezin e ku hatiye tomarkirin di demên derbasbûyî de yek ji sedê ewa wek ku we dîtî li aliyê dawiyê yek ji sedê ev asta weberanîna yanî ya hikûmî ye ne kertê taybet ji ber ku cuda ye. Weberanîna hikûmî yek ji sedê ber bi bajarê Duhokê ketiye ku gelekî mexdûr e bi gotinên şareza bisporan çi bihête kirin dawî xal ku Duhok bikaribe careke din weke pêgehê xwe stratejî yê bihêz yê aborî cihê xwe bibîne wan hejmarên nîgetîfên hejariyê û bêkariyê lê bihêne kêmkirin. Sê yanî sê kar, sê plan divê bihêne bi cih anîn li bajarê Duhokê heta ku jêrxaneya aborî careke din vegeret. Yek ji wan palavgehên mezin bo palavtina petrolê bihêne dirustkirin ji ber ku yanî samanekê bin erdê mezin ê petrolê ye, di pişt re jî bajar û navçeyên pêşesazî bihêne dirustkirin heta ku ew petrola hatî palavtinkirin bi bine madeyên din û bazirganî di pişt re bihête kirin. Di pişt re ev firokexaneya ku çendîn sal e biryar e li Duhokê bihête dirustkirin heta niha jî Li cihê wê genim şîn dibe, divê bibête firokexane heta ku karên bazirganî lê bihêne kirin. Ev pêgehê aborî yê bihêz yê Duhokê eger kar li ser bihête kirin ew hejmarên nîgetîv jî li Duhokê namînin. Şehiyan.